Li Duhok derçûyên didansazî û dermansazî û perestarî xivebûneka nerazîbûnê li hember saxlemiya parêzgeha Duhokê encam dan û beyannameyek arasteyê aliyên peywendîdar kirin û daxwaza damezrandinê dikin. Weke ew dibêjin derçûyên van beşan hatine piştguh xistin û bi tenê nûjdarên giştî têne damezrandin. Ev e jî di demekê de ye ku berdewam saxlemiya parêzgeha Duhok gazindeya kêmiya tevî fermanberan diket li kertê saxlemiyê. Em hemî dizanîn xestexane pêwîstî bi didansaza û dermansaza û peristara heye ne tenê pêwîstî pizîşka heye ku ev e du cara pizîşk têne damezrandin. Daxwaza me ew e em bêjîne Wezareta Tendirustî, Wezîrê Tendirustî cenabê wî eger tenê Xestexana pêwîstî bi nûjdarê giştî bi tenê heye, bêyî perestar û dermansaz û didansaza, bila hema kuliya rakin û dabêxin da ev aleme bi xwe berev tiştekî dî ve biçîtin. Heger ne bila bi zêtirîn wext me bête me damezirînîtin û heger ne em di her berdewam bîn ser. Nûke kertê saxlemiyê ya ji min ve pitir yanî îtîmada daye ser pizîşka giştî. Yanî îhtîram bi wan e rast e yanî ew standarekê yanî muhim in tenduristî de bes em wecbêdî yanî çi mesele ye bo çi ew heta nûke nehatiye damezrandin. Yanî ser hemiyê jî ra ez ne ku wek êk kederçûya êkê li ser kuliyê ser kulîja dermansazî heta nûke ez nedamezrayim yanî sebeb çi ye me'el ilm gelek gelek muhtac in jî keş layê tenduristî jî ve û ji layê kulîjê jî ve. Hesêb ke her ji 2015 heta nû ke pitir ji deh cara nûnerên me çûne def wezîrê tenduristî her dibêjît dê çêkeyn. Sibeyne dizbeyne heyva bêt heyva bêt her nefsî tişt dubare dibît ev her pizîşkê giştî tête damezirandin û ev êdî bêbeş dibin li vê şûlê. Rêveberiya Saxlemiyê jî li Duhok dibêjîtin damezrandin qonax qonax e û me plan heye di dahatî de derçûyên van beşan jî bihêne damezrandin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê plan heye bo damezrandina hemî pîşeyên dî lê li goreyî berahî û pêtiviya hera nûke ewan dest pê kiriye bi nûjdarên giştî da ku van bûşayêt heyîn pir keneve. Ez bawer im damezrandina peristara û nûjdarên didana û dermansaza hemiya ew jî pêwîstî pê ve heye û ez wê bawerê me jî wek plan heye bo hindê ku bi damezrîn belê qonax qonax ez wê bawerê me damezrandina van bê nekirin. Pitir ji 240 derçûyên perestarî û dermansazî û didansaziyê li parêzgeha Duhok daxwaza damezrandinê dikin ku li sala 2015 û 2016 derçûyne. Weke ew dibêjin, Çendîn caran ji aliyê Wezareta Tenduristî ve soz bi wan re hatine dan. Lê bi tenê gotin bûyne û nebûyne kiryar. Ev e jî di demekê de ye ku hejmareka zor ya nûjdar û perestar û fermanberan li Saxlemiya Duhok molet wergirtîne û hin jî çûyne ji dervey welatî. Lê ta niha cihê van kesan jî nehatiye tijîkirin. Abdulsamet Rêkanî, NRT, Duhok.